دشاران دا ین گوهری زیده به باندور دبن جنن جبرگو راستی هر جوره ایریشانتین یک گرتن و هفگرتن آجنان دشفران دا گلکی گرنگا جبرگو بیکیتی آجنان و داوی لسودین جهادیستان یه دجمرووی بینکرن. پشتی 4 روزان شرکت گرد ناورا چکدارین حکومت و گوهسا سوریه و چکدارین دورزیل سویدای شربدایی بو. تالان و شوطاندنا مالان، دزرێژی لیژنان، قوساندنا سمبیلان، بدارڤکردنا سیڤیلان و هەروەکی دن ji karên xirab. Durziyan berxwedaneke xort û bêhempa nîşandan. Di encamê de çekdarên Şamê, stûxwar ji Swêdayê vekişiyan. Çavdêriya Sûriya mafên mirovan rakand ku di nava 4 rojan de 374 kes ji herdu aliyan hatin kuştin. Tiştego îro têkirin berdewama êrişên Daişê li ser Kobanê, Raqqa, dagirkirina Efrînê, Serêkanî û Girêspî, komkujiyên li beravê gundewarên Şamê û Swêdayê ye. Li Raqqayê komkujiyên herî hovane li dijî mirovahiyê bi destê Daişê hatin kirin. Bi hezaran jin û zarok hatin kuştin û revandin. Bajarê Raqqayê veguherî sûka firotina jinan, nemazeyên êzîdî. Ji sala 2018 ango roja dagirkirina Efrînê heta niha hemû sûcên dijmirovî ji alê dewleta Tirk û çeteyên wê ve li dijî jin û zarokan têkirin. Tenê çend mînakên hovîtiya hêzên Xwedî feraseta Daişê radixin ber çavan. Yekê sibatê şervanaya pêjêbarîn Kobanê li Efrînê bi awayekî hovana hat şehîd kirin û bi cenazeyê wê hat lîstin. Nehê cotmeha 2019 sekretêra giştiya Partiya Sûriya Pêşerojê Hevrîn Xelef ji alê çeteyê dewleta Tirk ve hat şehîd kirin û bi cenazeyê wê hat lîstin. Heştê kanûna 2024 dema rejîma Baasê têk çû û heteşê bi planekê anî ser desthilatê pêleke nû ya qirkirinê dest pê kir. Li beravên Sûriyê, Swêda, li dijî Elewiyan û Durziyan gelek komkujî hatin pêk anîn. Li gorî gelek raporan, li berav û Hemayê bi hezaran kes hatin kuştin û bi sedan jin hatin revandin. Çekdarên heteşa cihadîst, bijîşka bi navê Fatên Hilal bi awayekî hovane kuştin. Li gundê dor gelek jin hatin revandin, kuştin û çarenûsa bidahan nediyar e. Fewziya Fexreddîn El-Şerranî, yek ji wan bû ku ji bo parastina gund û taxa xwe hewildaneke birûmet nîşan da. Rastî û pêwistiya ji bo jinan tê xwestin, li dijî êriş û feraseta cihadîst, rêxistinbûn û yekîtiya xwe avakirin e. Hevgirtina jinan wê bixwara, dawî li sûcên dijmirovî bîne.